tu çawan î? Sax bî, tu baş î? Baş im, sax bî. Tu çi dikî li van dera? Wele va dana digerim. Tu hatî tiştek ji xwe re distînî ya na? Ka pere heyî tişkî bistîne. Tune ye? Na. Çima pere tune ye? Ya pere tune gerî mer bişixule pere hebe. Tu emeklî yî ya na? Na. Tune? Tune. Ê çawa te mesrefa îdê nekiriye qet? Ka mesrefa îdê ez ê ji kê re bikim? Xalo tek baş neyî. Na wele em nikarin. Em emeklî ne, em nikarin ti tiştekî jî bistînin. Cila jî nikarin şekira? Na wele şekira em ancax şekir bistînin, em cila nikarin bistînin. Hûn dikarin çend kîlo şekir bistînin? Ez ê du kîlo a bistînim. Lê goşt? Goşt qet nastînim. Goştê sor emeklîkî bistîne 14 milyar milyon pere ew ê pê çi bistîne emeklî? Ha? Destê xwe davê jî çi 700 e, 800 e, milyar e. Yani nikare emekliya kuştin. Kuştin li ortê hiştin. Ê hûn çi hûn dixwazin çi bibe? Ew heta kê derê ser? Bibe, em dixwazin biha bibe, em dixwazin degiş bibe vê sîstema, em wî dixwazin, em çi dixwazin? Yani degiş bibe pir baş dibe. Îdî ewa nabe. Ewilî öğretmenkî dikaribû çar hev pênc hev zaroka bide xwendin. Kî kiriya xwe jî dida, çar pênc hev zarokê xwe jî dida xwendin. Ama ana öğretmenkî nikare di hev zaroka bide xwendin. Emeklîkî nikare hevkî kurê xwe bizewicîne. Ewilê wiha nebû. Ewilê emeklî dikaribû kurê xwe jî bizewicîne, ji rexanî jî kirêke, ji rexanî jî bistîne bi teqsît. Dikaribû her tiştî. Ana maalesef Heyat sifir. Evê ku pe evê bikaribe gucê wî bigire ji xwe re direve diçe derve. Evê gucê wî nagire jî di halê xwe de dişewite. Wela rind dihere, pere wek avê dihere. Hûn ji kê derê hatin? Em ji Pirincayê hatine. Ser çava pir pir biha ye, çawa ye? Çawa ne biha ye? Ka em diherin du mekê suxurin 20 lira de xelas dibe. Ew wele. Hûn hatine ji bo zarok maroka hûn? Zaroka bo eydiyê ariş verişê em dikin. Lê hûn dikarin goştê sor jî bistînin? Ka kî karin bigire? Em goşt mişka nikarin bigire goştê sor em ê bigirin. Em nikarin bigirin. Pir biha bûne? Çawa biha newî ma? Em heywan ke em dê bigire berxî dibê 11 12 milyar pere. Em nikarin bigirin. Ê ji xwe asgarî ücret jî 22 milyar. Asgarî ücret zate me xelas nake. A çûme eydê wele ez çûm îş ez do hatim. Îro em hatine em dikin nakin. Qîm nake. Ew wele. Tu tenê dixebitî malbatê? Tenê dixebitim. Tenê dixebitim. Ê hûn çawa debara xwe dikin? Wele geçim zor bûye. Geçim nabe. Ancak wê Xwedê qurtar kin me. Ne bîna berê ye, ne bîna eydiyê berê ye. Yanî milet nikare bistîne? Li gora berê daha kêm e. Eyda dinê çawa bû, vê eydê çawa ye? Her du eydî jî eynî ne, yanî pir zêde Ferqî tu nare da. Hûn hatine çi bistînin ji xwe re? Ez ne cila ji pizikê re bistînim. Îda qurbanê ye, hûn dikarin goşt ji xwe re bistînin? Na. Goştê sor. Em zor mesrefê geda dikin ji wan tişkî distînin, kam karin bistînin. Ê mêvan werin hûn ê çi xwarin çêkin? Ewle me goştê mirîşka bondin. Goştê sor nayê stendin? Na em nikarin. Qeweta me tune ye, kam karin? Berê berxika merxika distendin? Ancak berê me heywana xwe dikir me şerjê dikir. Ana xwe nekî karî şerjê kî. Ka dûrima qisa hey? Ê tamam hadi ve teşekkür dikim. Li gorî du meh berê jî na li gorî pênc şeş sal e zaten ekonomîk olarak em bêjin awilmilê aborî de yani gelek tişt biha bûne û vî tiştî bihabûna wê jî ji destê miletê ye. Yani ne ku ji destê însanekî tenê ye. Wata ku însanekî bi tûna baskê ser xwe qebûl bike Baskî were jî yani sûcê teveka nîne. Ya sûcê yekî tenê ya sûcê teva ye. û yani ekonomiya vî welatî ku çê bibe lazim e miletê Kurd bibe Kurdê nasyonalîst. İnsan bi kesayetekî tenê lazim e bi rê ve neçe. İnsan lazim e hîkî fikrekî nasyonîst hebe. Mirov nasyonîst nebe, meriv nikarin meşe. Gelek tişt hene meriv vêce bes îcar nake. Xatirê we. Serçava. Çend kîlo şekir bistînî? Heşt. Heşt kîlo têr dike? Torun hene, torun xoza. Torun hene qîzam torun hene. Torun hene, ji torun estîn ha. Eyvallah. Pir baha ne şekir? Vallahi nizam me fiyata ne pirsiye. Her saat topa mı da orada mı? Yok topa mı da her saat de hafta 8 kilo 10 kilo şeker tisine. E cejne ma. Cejne ama. Her saat kilo sine idaret ke. Tabii amde qîzam dirêj. Torun morne sine 8 kilo bitke zirare. Lê ew dikarin goşt bistînin? Goşt. Goştê heywan. Bahaye. Da wala anca em çine et balı qurbî stîn. Van tane naystendê. Goştê sor naystendin? Na valla em nikarim bistînin qizam. Nerede? Koya qızıkê tilbin derî naystendê va tê stendê. 304 bû. Ê têr dike sisê çar. Ê wele ê bes bi me xêr. Ê ma îde pir mêvan nayên. Na na de bes bes lê. Te goşt jî stendiye? Wele min goşt gora milyar û 700 kirî. Got du kîlo zêtir. Du kîlo milyar û 700. Milyar û 700. Du kîlo. Erê. Pir biha nîne? Na na deka çerk mecbûr. Dijî qemera min bişîne ha te xêr. Wî zaroka re cila distînin? Kam çerk mecbûr zarok naxwazin. Êle. Ê lê çawa ye cilê wan pir biha bûne? Wele biha bûne. De çekî geda bûne 500 tişörtkî kamê çawa yûk. Ê şekir jî heye, goştê wî jî heye ve îdê îda qurbanê ye. Ew wele wiya jî kam çerk Xwedê yardım bike. Ê we çi tek stand? Ne pere heye ne misîn. Çawa diçe hûn ê çi bistînin ji bo îdê hûn ê çi bikin? Wele min ji geda re eşya bikirin. Başka em çi bikirin? A wer derbas dibe. Hûn ê cila ji wan re bistînin ji bo îdê? Erê. Çawa ye pir biha ne cil? Wele normal e yani. Aynı tişti yani em çer bikin mecbur were gederin yani tişt biha bijî mere gere mecbur jê re bikirin. Îda qurbanê hûn dikarin goşt jî bistînin? Çok şükür yani wexta em bivêre em bikirin mere dikiri. Ama tabii ki ji insanê orta duruma wan duşik re hinkî bihatî heye. Goştê sor kes nikare bistîne? Na kes nikare bistîne wele bihayî hinkî. Ê lê şekir hûn çend kîlo şekir distînin? Wele em hinkî pir dikirin bela hinkî aile qelabalix yani heya 10 kîlo em dikirin. Kîlo ji du sedî dest pê dikin? Du sedî dest pê bikin baya jî biha dibe. Pere tiney biha ye. Pir biha ye? Wele pir biha ye. Îde hûn şekira nastînin? Em şekira digirin çawa? Şekir jî biha ne pir? Wele şekir jî wey biha ne. Ê hûn ê çend kîlo bistînin? Em ê sê kîloya bigirin. Sê kîlo ne em dike? Bes. Bes e? Tamam. Sax bî yadê. Di meh berê daha baş bû. Anka pere kesî de nemayî wele. Kesî nikare tiştek bigirin. Ekonomî zaten diqedî. Xelk nikare îlac bigirin. Xelk çawa tê cila dikirin. Her ku meh derbas dibe zêdetir dibe yanî. Zêdetir dibe erê. Pir zêdetir dibe wele. Yanî neyşe henegayî. Esnaf diqediya ya. Nikarim ez kîra xwe çêkim yanî. Kîra xwe jî nedayî weleyî. Ê wê çawa be heta ku derê here wisa? Wela heta ku derê here gere heta îro jî nayêlê bû dewî xelkê em tiştek neketi serê me yanî. Tu dibê em ê bajon ne wisa? Wela erê bajon wela. Em diqedînin ha. Wela tiştek jî nemayî, heyat jî nemayî, yanî pere jî nemayî, huzur jî nemayî, tiştek jî nemayî wela. Tiştek jî tuneyî zaten. Wela em ê şekir bikirri, em ê kinca bikirri, öyle. Çawa ye pir biha ne ye? Wela pir biha ye, durum jî krîtîk hinkî. Kîloya şekir pir biha ye ji we re? Wela tu sewal nekiriye. Dibêjin 170, 200. Erê. Hûn ê çi bistînin ji bo îdê? Wela yegen hatine daha çi bistîne ew wana begem ke dest me de tişt neke. Ew ji xwe re diecibînin. Aynı ra wera ji dilê wana çi bixwazî wana bistîne. Em em jî emrê wana dan da. Lê hûn şekira çawa distînin? Pir hûn pir distînin çend kîlo distînin? Wela wela sê çar kîlo em bistîne. Qismet bibe sê çar kîlo şeker e, loqum e, bisküvît e. Lê hûn berxika jî distînin? Wela goştê berxika bizin em distîne. Ê nogina manga. Ji kîlo ji 500 dest pê dike. 500 ê 600 ê eynî rast e. Pir biha ye hûn çawa distînin? Em dizî dikin. Hûn çawa dizî dikin? Ew hemdê xwe da çok şükür. Em gelekî mecbûr bistîne. Pir mêvanê we têne îdê de? Wela qismet bibe wela mîvan tê em derin far nake. Îro zaten merevîtî û dostaniyekî ne bi xêr ew dîn tune. Çi dibe însanatî daha xweş e. Lê hûn li vê derê ne ya hûn li gundan e? Wela mal li vir e em de gund jî em derin tên. Gund e çim gund hene mal û milkî me li gund jî hene. Spas dikin cejna we pîroz be ji vê gade. Serçava yê we jî pîroz be emanetê Xwedê serçava. Çawa diçe danûstendinê we yê îdê? Welay normal e. Em jî hat nû hatine me mizekine la çava ye. Hûn ji bo zaroka hatine cilan wisa? Wela em ji bo zaroka hatine em mizekine la çil çava ye. Lê çi çi dixwazin zarok? Wela her tiştî dixwazin çi naxwazin. Wellahî em ê bistînin em nikarin jî mecbûr em bistînin em deyn bikin em çi bikin jî em bistînin. Lê goşt? Wellahî goşt em nikarin bistînin. Goştê sor. Erê goştê sor zehmet e. Kîlo çar kîlo 405 milyon e. Ma me nikarin bistînin. Me re bistînin en az gerek me re şeş heft kîloya bistînin ev jî me re biçî giran tê. Ewela. Ya asgarî ücret jî ji xwe pir e hindik e 22 milyar. Evet 22 milyar çi ma em di kirê de nima 22 milyar pereyî ji me re. Ê hem tu kirê de dimînî û hem tu asgarî distînî û tu çawa debara xwe dikin? Zan 12 milyar ez kirê didim me. Û li vêrê çi dimîne êdî jî wela qîmî cilê vana nake. Wele bize telika hatim be wele. Wele ji xwe re sola bistînim me. Wele mizekin belkî asgarî ücret zêde biwa baş bû. Hûn dixwazin zêde bibe? Wele em dixwazin kî zêde bibe vê termûzê de zêde biwa baş bû. Tu dixwazî çi qas zêde bibe? En az gire 35 hebe. 30 35 hebe normal bû. Bê keçim min kî dibû. Tu bawer dikî ew qas zêde bibe? Wele îna nakim te hiç demim inşallah bibe. İnşallah bibe sax bî. Çawa diçe firotin heye çawa? Te tişkîtine can Erdogan sax be. Bewlî ne? He? Kes nikare tiştek bistîne. Ne kes kî nikare tişkî bistîne. Krîz e. Bipirsin. Hûn çawa dikin? Em çawa dikin? Em ji xwe ber rehma Xwedê ne. Em ji çekê xelqê berdin em ji xwe malê vezel. Hûn ê malê çi bikin? Me vezelin.